ئەگەر وا بڕوا شارەکانیش داگیرەکە زۆر عیبەوە ئەکا ملەتەکەی خۆی ئەفەوتێنێ بۆ ئەو داگیرکەرانە 100% داگیرکاریە و دروستکردنەوەی یان زینوکردنەوەی ویلایەتی مۆسڵا ئەمە زەدی هەموو کوردە دژی هەموو کوردە ئەمە چەنەها جار هاتۆتە ناوەوە دارە بڕێ لە لادیەکانمانەدا خەڵکە کوژێ رادیۆی دەنگی گەل دەنگی توی هاوڵاتیە Cenab-ı Nişan Radyo Denge Gel'den başkodarın Heja İru 16 Tırmı 2024 Seyşemli Brüksel saatinde lamedede. Hemen uçen serisi bir peşkeş beken demdama azadiye reber apoya. Eliminasyon gel. İyi xanet nükertiya düşmene. Balafirên şerên Dewleta Tirkiye dagirker herema Brados bombebaran kir êrişên Dewleta Tirkiye dagirker ên bi hevkariya PDK yên li ser başûrê Kurdistanê berdewam dike. Balafirên şerên Dewleta Tirkiye dagirker şevêtîn ji herêmên Sînên, Panekeş, Darista û Geliyê Reş yên Sînûrê Brados tê bombebaran kirin. Hatzanên ku li vû tevgera balafirên şerên Dewleta Tirkiye dagirker li herêmê jî didome. Derbar rêziyanên bombebaranê de agahî hate bi destxistin. Hatiye kirin ku de encama bombebaranê de li herêmê şewatek mezin jî derketiye. Sevkiyeta leşkerî a Dewleta Tirkiye dagirker dewam dike li gorî dîmenên ku hatine belavkirin de têdîtên ku karwanek mezin ê artêşa Tirk li gundê Guherzîyê Amediyê derbas dibe. Li gorî dîmenên gihîştine berdestê me amûrekê artêşa Tirkiye dagirker ji hawayê ve derbe dixwe û têxistin. Hat zanîn ev balafir helîkopter yan jî çi ye lê li gorî agahiyên amûrek ku girêdayê artêşa Tirkiye ji hawayî ve hatiye xistin. Gelên azadiyê bi hêz û îradeyeke mezin gelê başûr û xaka Kurdistanê diparêze. Berxwedana gerla ya dijî dagirkeriyê bênaber dewam dike. Artêşa Tirkiye dagirker gundên Şehbayê bi dijwarî topbaran kir. Artêşa Tirkiye dagirker ji saetên destpêkê rojê ve gundên Şehbayê topbaran dike. Herwiha gundên Medînûyê û Til Înebê bu obûsan daye ber topan. Heya niha 110 obûs li van gundan ketiye. Yekîniyên Rojhilatê Kurdistanê yereke derbarê êrişên hewayî yên artêşa Tirkiye dagirker yê li ser herêma Pêncîwênê daxuyaniyek da. Daxuyaniya yerekê wiha berdewam dike li gel şerê dijwar ê ku li herêma Behdînanê li dijî tevgera azadiya Kurdistanê dimeşe herêmên me jî dibin armanca êrişên hewayî de ye. Rojanê gelek balafir li herêmên me difirin û demeke dirêj e ev tevgerên çavdêriyê li gel êrişên hewayî berdewam dike. Dijmin bawayeke hovanê jînge û bostanên gundên herêmê dike armanc û zirareke mezin dide berhem û jiyana gelê me. Di sê Tirma 2024 de artêşa Tirk bu balafirên şer gundên Pêncîwênê bombebaran kirin. Herwa rojana roja yekşemê çardeyê Tirmê piştî çavderiyeke çend rojî biriya gelek dron û balafirên şer sê caran herêmên nêzîkî gundê Nîzareyê ser bi Pêncîwênê li herêma Kurdistanê hatin bombebaran kirin. Yekîniyên Rojhilatê Kurdistanê yereke herî dawî got divê dijmin bizane ku em bi hemû hêza xwe li ber xwe bidin û destkeftiyên gelê xwe biparêzin. Pêwîst e gelê me hestiyar nêzîkî vê rewşê bibe û li hember êrişên dagirkeriyên metirsîdar ên Dewleta Tirk bertekên xwe nîşan bide. Ji ber vêkê pêwîst e hişyarî û helwesta gelê me jî di asteke bilind debe. Di rojên pêş de em ê agahiyên berfirehtir li ser van êrişan ji gelê xwe û raya giştîriye belav bikin.
Li başûr kêr êdî gihîştiye hestî rojnamevan Berjîn Onur fotoğrafê ala Tirk li ser keleha hewlêrê weşandiye û dibêje li başûrê Kurdistanê kevneşopiya nokeriyê xêra nabe û li gel dewleta Tirk xıyaneta li gelê Kurd dewam dike. Dîroka Kurdan ku bi qasî berxwedanê xıyanetê jî di nav de zêdeyê Kurd carekê de polîtikaya qetkirina hev re rûbirû hatiye îştin. Rewşa îro li Herêma Kurdistanê xıyanet jî derbas kiriye ve guheriye devleteke xulam. Nokerên ku keleha hewlêrê bi ala Tirkan boyax kirin rêdidin tankên Tirkan li pêşiya Amediyê peyama hûn bi xêr hatin Tirkiyeyê didin gel. Li dijî hewdanên dagirkeriyê hêrs û nerazîbûna xelkê başûr heye lê divê ev hêrs û werê rêxistin kirin û bibe hêzeke raperînê. Gel eşkere dibêje li hewlêrê li şûna ala Kurdistanê ala Tirk daliqînin li ezmanên herêmê balafirên şerên Tirk digerin bêhna amûrên kimyewî û tenê yên Tirkan ji hawa herêmê ve difûre. Li bajarên herêmê ji fîrmayên Kurdan bêhtir fîrmayên Tirkan hene. Ji pêşmergeyên bêhtir endamên mîtê li nava kolanên herêmê digerin. Vê yekê kêr gihandiye hestî divê xelkê başûr êdîra be ser biyan û serhildanê bide dest pêkirin. Li wergeha penaberan a Maxmûrê tevgera jinên ciwan tê çêşe û tevgera ciwanên Maxmûrê tê çême bi nîşandana sînevizyona ku li ser çalakiyên gerilayên azadiyê piştgirî dan çalakiya gerilayan. Şehîd rûnahiya rêya me ne. Wek ciwan, wek tevger, wek jinên ciwan, wek dayî, wek gelê Mexmûrê pêwîst e ev berxwedana ku niha li van çiyan tê meşandin pêwîst e em bibin xwedî wê tekoşînê. Ji ber ev tekoşîn ya me bixwe ye. Eger em bixwe nebin xwedî wê tekoşînê, em bixwe deng dernexin, em bixwe van çalakiyên gerîla silav nekin, em wê demê nikarin bêjin em xwedî li erk û berpisyartiyên xwe yên welatparêziyê derketine. Ji ber vê yekê em carek dî çalakiyên ku hatin pêşxistin dasta şehîdên Kurdistanê de dasta fermandarên mêyên gerîla de. Ev çalakiyên ku demê dawî wisa rihê fedayî pir bilind bûy, em carek din van hemû çalakiyan yek vê zilaf û pîroz dikin. Ser vê esasî em dubare sêbare xêratina we dikin, em dê çûn xêr hatin, ser serok ser çava hatin, bê serok jiyan nabe, bê serok nav jiyan nabe, bijî berxwedana gerîla. Ciwanên geverê ji bo çardehê tirmeyê daketin kolanan. Ciwanên navçeya geverê ya Colemêrgê ji pêşengên PKK Kemal Pîr Hayrî Durmuş, Akif Yılmaz û Ali Çiçek bibîranî. Ciwanan li taxên Orman, Kışla, Cumhuriyet û Esentepe çalakî li darxistin. Ciwanan di çalakî û meşên li darxistin de duruşmeyên wek bijî seroka po bê serok jiyan nabe, silav li gerîla û zap avaşîn û metîna û bijî berxwedana zindanan bers kirin. Polîsan êrişî çalakiyên ciwanan kirin, ciwanan jî bi kevir, bêran, fîşekên hawayî bersivdan êrişa polîsan. Çalakiyên ku du êvarî dest pê kirin îro jî berdewam kir. Ev du şevin polîs li kûçeyan nasnameyan kontrol dike û bê serûber guleyan dibarîne. Şehîdên berxwedana çardehê tirmeyê li Sîdneyê hate bîranîn li Avustralya bajarê Sîdneyê ji bo 42 salvegera berxwedana rojiya mirinê ya mezin ku bi pêşengtiya kadroyên pêşengên PKK li navên da civaka Kurta Demokratîk merasim hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê hevseroka de KTM Gülay Alkan axivî got deyînemeyê rûmetê ew e ku em li dijî xıyanet û metîngeriyê birehê berxwedana çardehê tirmeyê têkoşînê mezin bikin. Di bîranînê de li gel axaftinan helbez jî hatin xwendin pişre sînevizyona li ser berxwedana lehengên çardehê tirmeyê hate temaşe kirin. Bîranîn bi duruşmeyan bidawî bû. Nöbeta li dijî desteserkirinê ya İstanbulê di roja sû pêncemîn de di dome hêzên ket, Aiştî û Demokrasiyê yên İstanbulê nöbeta li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê ya li navçeya Beyoğlu meydana Şîşxane di roja sû pêncan de dewam dike. Duruşna doh de hevserokê Dem Partiya Esenlerê Mehmet Ünal axivî û destşankir ku bi salan e vîna gelê Kurd tê inkar kirin. Pirsgirêka Kurd çareser bikin û vîna gelê Kurd qebûl bikin. Hevser
Seruka Dem Partiye Navçıya Ataşehir'e Zeynep Küllüoğlu, Yenavçıya Esenyurt'ya Abdullah Arinok, Yenavçıya Beyoğlu'ya Arif Yılmacı, Ahıvim Diyarkerin ku herkes mecbure reze jivina gele kurtre bigire. Pişre aktivista tejaya hanim kurum u berdevke HDK İstanbul'e Ali Bal, Ahıvin ugutun eme hatta daviye desteke bidin meşarez girtina jivine ya jole merge u bütün havayı tayin kerna kayuman kabul nekin. Nöbet biberskina duruşmayan bidavi bu. Behevkariya devleti Xwezaya Şirnexê talankirin Parlamenterê Dem Partiye me Mezekî İrmez tekîldarî talankirina Xwezaya Şirnexê ji anîpere axivî got mînaka herî mezin çemê Nerdûşeyê ava wê dihate vexwarin û heta digeha Dîcle çavkaniya jiyana nişteciyên herêmê teva bû. Lê ji bo kanan herêm radestî bölünmez holdîng kirine û karê ku hate kirin jî ava çemê Nerdûşê qirêj kir. Nemru û ne jî lawir nikarin ava wê êdî vexwin. Qayûman jî paqij jî nekirine û ava çem reşî û tarî bûye wê ava qirêj jî didine Şirnexê. İrmez diyar kir ku herêm ji alî ekolojîk ve jî tê tunekirin û got konseptê dorpêçkirin û xalîkirina ji jiyanê re heye. Hem li Cudiyê hem li Gabarê hem jî li Besta û Elkê daristan nehiştine. Desthilatariya AKP MHP ji alî leşkerî siyasî civakî û psikolojîk ve bi armanca têkbirinê texrîbata ekolojîk dike. Ev konsept li Bedlîs, Çewlik, Dêrsim, Mêrdîn û Amedê jî kirine pratikê de. Parlamenter Zekî İrmez got niha li xeta Gabarê talaneke mezin heye. Destur nayê dayên ku mirov derbasî herêmê jî bibe. Lê ji bo kesên ku daran dibirin qedexe nîne. Desthilatariya AKP MHP polîtîkaya salên muhtî kiriye pratikê de. Ev polîtîkaya qirêj hem li dijî Xwezayê hem li dijî civakê hem jî li dijî coğrafya tê meşandin. Mesele jî pirsgirêka Kurd e û ev desthilatdarî dixwaze Kurdan û coğrafya Kurdan tune bike. Li navçeya Çeşme ya İzmirê li qada daristanê Şewat derket û sê kes ciyana xwe ji destan. Li mevkiya gundê Delikli ya bi ser navçeya Çeşme ya İzmirê ve li qada daristanê Şewatek derket û bi hatina bayê re belav bû. Şewat nêzî hin malan bû û ji bo tevdîrê tahliye hate destpêkirin. Yek ji zarok sê kesên ku ji ciyê Şewatê nehatin tahliyekirin di Şewatê de jiyana xwe ji destan. Hat ragihandin ku tîmên agirkujiyê ji esmanî û bejahî ve müdaxaleyê agir dikin. Li Pîranê welatiyek di êrişa çekdarî de hate kuştin li gundê Xaçek bi ser navçeya Pîranê Amedê ve duh bi saatên êvarê de şoförê kamyonê Mahmud Bilgen Êsû Nesalî bi êrişeke çekdarî re robrûma û di êrişê de jiyana xwe ji desta. Nehat zanî ku êriş ji aliyê kî ve hatiye kirin piştî bûyerê li ser hawarê tîmên tenduristiyê çûn cihê bûyerê û bilgên rakirin nexweşxaneya Pîranê. Piştî müdaxaleya li vir wî sevkî nexweşxaneya perwerdê û lêkolînê ya Gazî ya Şargil a Amedê kirin. Bilgên tevî hemû müdaxaleyan jî jiyana xwe ji desta têkildarî bûyerê lêpirsin hat destpêkirin. Hat zanî ku Mehmet Bilgin birayê serokê şaredariyê Piranê Abdulsemad Bilginê ku di sala 2014 de ji DPP hatibû bijardin. Li Cizîrê çar zarok hatin bin çavkirin li gundê Newala İsa Axa yê bi ser navçeya Cizîra Şirnexê zarokên bi navê Zr 9 salî, Dr 10 salî, Rr û Mr 10 salî dema ku li qada Mesîreyê dilîstin bi hinceta ku saetên avê jê kirine ji alî leşkeran ve hate bin çavkirin. Hat zanin ku zarok li qerekolê ne.
Hevşeredar Zeydan û Uzunay Serdana İmamoğlu kirin. Hevserûkê Şaredariya Bajarê Mezin Awanê Abdullah Zeydan û Hevserûka Şaredariya Riya Armûşê Canan Uzunay ji bo hin hevdîtinan bikin çûn İstanbulê. Zeydan û Uzunay Serdana Serûkê Şaredariya Bajarê Mezin İstanbulê Ekrem İmamoğlu kirin. Serdan li avaya Şaredariyê ya li Saraçhaneyê pêk hat û Serûkê Şaredariya Esenyurtê Ahmet Özer jî di Serdanê de amade bû. Devdîtinê de şaredaran hev pîroz kirin. Hev şaredar Zeydan spasiya İmamoğlu kir ku di dema xwe pêşandanên li Wanê de piştevaniya xwe eşkere kiribû. Hev şaredar Zeydan û Uzunay İmamoğlu ve xwendin Wanê û gotin ew ê gelek kêfxweş bibin ku Serok şaredar li meqamên xwe pêşwazî bikin. İmamoğlu jî got ew ê serdana Wanê bike. Asayişa PDK li dijî Ethem Barzanî biryara girtinê da. Ethem Barzanî ku li Silêmaniyê nîştecî he beriya niha bi fermana rasterast a Mesûd Barzanî 3 sal zêdetir ketina hewlerê li hatibû qedexe kirin. Ethem Barzanî diyar kiribû ku ew ê li dijî astênkirina ketina wî ya herêma dibin kontrola PDK'de giliyê xwe li Dadiya Federala Iraqê bike. Ev biryara girtinê weke hewdanek ji bo pêşîgirtina lêgîlîkirina Ethem Barzanî tê nirxandin. Ethem Barzanî ku ji bo hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê lîsteya namzêtan amade dike, di nava navên pêşeng ên Barzan de cih digire û bi lîsteya xwe dixwaze beşdarî hilbijartinan bibe. Ji ber ku herêma Barzan yekane herêma Kurdistanê ye ku dijberî û muxalefet lê qedexeye tê fikirîn ku ew hewldana Ethem Barzanî dibe ku Mesûd Barzanî hêrs kiribe. Bandora Ethem Barzanî ji wê yekê tê ku ew neviyê Ahmed Barzanî ku kesê tiyê herî girîng ê Barzanî yê 100 sala horiye. Belê godan çemenû çên serî pêşkêşkirin ana xatirê we demir.